Silav bînerê Zarê Kirmancî wekû diyar e ku ev konferanseka perwerdeyî li sinûrê qeza Mêrgesorê tê de rêxistin ku ev konferanse li jêr nûsînga rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî ye ku li jêr dirûşmê baştirkirina prosa perwerdeyî û fêrkirinê û hawterî bi gel bihayet pîrozê devera Barzan. Ev konferanse ku em bînin ya berdewam e ku lêre taze jî yek li wan birga tê de pêşkeşkirin ku birgêt diyariya rêzlênanê ye ku ev e jî Layê wan bêjin wan serperiştare ku ew serperiştarê rol hebûy rol hebû li pêşê xistina kerta perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê ku em bînî ku mêvanekê zor lêre amade bûy ku zorbe wan wan serperiştyarin ku ew serperiştayê dewrekê baş hebû li wan bijîn dewrekê baş hebû ku pêşê xistina kerta perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê ku berabetiya perwerda Mêrgesorê li sala 1998 Bêjîn hatiye damezrandin û ku heta taze jî ev e bêjîn bo maweyê zîyatir li 25 sala, 26 sala ye perwerde amayî û zîyatir bi roj bi roj ya pêş kevîtin û heta taze jî çar berêveberê perwerdê ku taze axirîn berêveberê perwerdê mamosta Mecîd Xano ye ku rêveberatiya vê perwerdê dike ku ev konferans de jî hat Jêr çavdêriya nûsîngeha Mela Mistefa Barzanî ku bo bo mawê du roja diya berdewam bibîtin ev konferanse li jêr dirûşmê baştirkirina prosa perwerde û fêrkirinê havterîb gel exlaq û bihayet pîroza devera Barzan e. Bo mawê du roja ev konferansa ku me amaje pê day li roja duyê dê bêjin ew rênimayî û ew derxistinê ku têne derkirin dê wekû bereberê perwerda Mêrgesorê jî amaje pê day dê hewl den ku werzê duê xînê kar sebken û bo ewey bişên heme bine bine rênimayî bo ewey bişên werzê duê xîninê kar kar sebêne kirdin. Taze jî ku yek li wan birga ku te pêşkeşkirin ew birge Diyariya rêzlênanê ye bo wan mamostaya bijînan ban berêveberê perwerdê ku li pêş mamosta Mecîd Xan û rêveberê tazeyê perwerdê dewrekê bala hebû pêşexistina kertê perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê. Ev jî wekî diyar e ku mamosta Mecîd Xano ku taze rêveberê perwerda Mêrgesorê ye, diyarê rêznaên da mamosta Birhan ku yekem rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê bû ku li sala 1998ê perwerde hatiye damezrandin. Taze taze jî ya berdewam e ku çar rêvebera rolekê kara dîtî pêşxistina kertê perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê. Belê bîneran wek diyar e ku ev konferansa wek amaje ji peyda ku li jêr çavdêriya rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî ye ku bo mawê du roja dê ya berdewam bît bo baştirkirina prosa perwerdê û fêrkirdinê hewa hawterî bi gel exlaq û bihayet devera Barzan. Ku em bînin taze ji diyar rêsnanê ye dene Şêx Dilêr ku rêveberê duyê bû rêveberê duyê bû. Ku dewrekê kala kala hebû. Mihemed Kerim ser stage. Ev xelate ji layê nûnerê mekteba cenabê Babideyê te pêşkêş kirin. Belê bînerê Zarê Kirmancî ku mamosta Ehmed Nuh ku rêveberekê bêjîn pêş mamosta Mecîd Xano rêveberê perwerda Mêrgesorê bû ku ew jî rolekê kar hebû. Pêşêxistina kertê perwerdê û fêrkirdinê li sinûrê qeza Mêrgesorê wekû diyar e me amaje ji pê da ku ev konferanse bo mawê du roja dê ya berdewam bîtin. Vê konferansê de dê hemî ew rênima û derxistinê amade kirdin bo ewey rojê dahatî de kar li ser bête kirdin. Mamosta Cewdet Sebrî Îsmaîl Kerem ke ser stêcê. Xelata wan dê ji layê Mamosta Burhan Rawişkarê Balaya Wezareta Perwerdê ve hête pêşkêşkirin. Belê, ev konferansa ku me waje pê de ku bo maweyê du roja dê berdewam bîtin, ev li jêr çavdêriya nûsînga rêzdar Mela Mistefa Barzanî ye ku li jêr dirûşmê baştirkirina prosa perwerdê fêrkirinê ye, hawterî bi gel exlaq û bihayet pîroza devera Barzan e ku ev e jî wan serperiştiyar e ku diyar rêsnanê pê de pêşkêş kirin, ew ê ku rolekê bala hebû pêşêxistina kertê perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê bi şêwekê taybetî ku em bînin ew konferanse wekû me amajeyê da. Bo mawê du roja dê ya berdewam bît ku ev roya digel sibey 18 û 19 mangê ye dê li wêrê dê çend lijneyek ê hatiye danan. Ev lijne dê kar ser wan şitaken ew ê bo ku bête pêşxêxistin bo ew ê ku kertê perwerdê li sinûrê Qeredaxa Mêrgesorê zîyatir bête pêşxêxistin û hawterî bo ew ê bişên werzê duwê xîndinê kar ser bikin. Belê, bîneran wekî me amaje pê da ku ev konferansa bo mawê du roja dê berdewam bîtin. Ev konferansa bo baştirkirina prosa perwerdê û fêrkirdinê ye. Dê hewl deyn mamosta Mecîd Xano rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê wergirîn. Mamosta eger bo me baz bike wekû hinek rêveberê perwerda Mêrgesorê be xwe hûn got amanca hûn got çi ye li bes navê konferansê? Min wekî bas kir dê amanca me Destnîşankirina xalê lawaz û xalê bihêzê li perwerda Mêrgesorê ne. Înşallah ew kema kurtiyê li perwerda Mêrgesorê hey dikeyne rasparde û dikeyne raport bo ew şol sebê nekirine. Mamosta zor ca konferansa yan dîdarê hatiye encamdan bes me êdî di piştî hingî çi encamek nebû hingî hewlden vê konferansê encam hebin. Lêre mebesta me ew e ku em helsengandinekê bi xwe bikin. Wextê mirov helsengandinê bi xwe diketin bêguman Niyeta baştirkirina xwe ye heye. Îca mebesta me ew e em helsengandinê bo perwerda Mêrgesorê bikin. Belê ege Xwedê çêke dê bedwadaçûn, lîjneyeka bedwadaçûnê ji dê hebîtin bo biryara rastbardê ev ê konferansê. Zor spas. Belê bîner nevin gotî te Mamosta Mecîd Xano bû rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê wekû me amaje pê da ku ev konferanse bo mawê du roja diya berdewam bîtin ku taze diyarê rêstinanê dînan wan kesa bêjînan wan serperişte ku rolekê kare hebûy pêşê xistina Kertê perwerdê li sinûrê qeza Mêrgesorê wekî me amaje pê da ku ev merasîme li jêr çavdêriya nivîsîngeha Rêzdar Mela Mistefa Barzanî ye. Bo mawê du roja debejarin ku li jêr dirûşmê baştirkirina prosa perwerdê û fêrkirinê hawterî bi gel exlaq û bihayet pîroza devera Barzan e. Zor spas mamosta kara keremke. Ehmed Mihemed Xalid, keremke ser stêcê, ev xelate dê ji layê Dilêr Şefî Barzanî ve hête pêşkêş kirin. Belê bînerê zarê Kirmancî ku taze jî Rêzdar Xefûr Ehmed Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê dê me bas kir. Xefûr eger wekî Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê hin ta çend piştgiriya li van cure konferansa dikin? Her tiştek bo berevpêşçûn û pêşxistina proseyê perwerdê bîtin. Em wekû Îdara Qeza Mêrgesorê palpiştê lê dikin. Ev encamdana vê konferansê ji lêre bo destnîşankirina kemûkurtî û kemûkurtiyê di warê perwerdeyê bi hengaveka girîng datinê. Wekû Îdara Qeza Mêrgesorê rêz li her derencamê di vê konferansê ku îcmaê endamê di konferansê û serperiştyarê di perwerdê bête dan, rêz lê lêgirîn û palpişt û hawkarê di wan de bîn bo cibecîkirina wê. Zor spas. Belê. Rêzdarî Kirmancî an gotî Rêzdar Xefûr Ehmed Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê belê bîne Rêzdarî Kirmancî wekû me seretaş amaje pê da ku ev konferanse bo mawê du roja ye li jêr nivîsîngeha Rêzdar Mele Mistefa Barzanî bi rêveçîtin bo li jêr dirûşmê baştirkirina prosa perwerde fêrkirinê hawterî bi gel bihayt exlaq û bihayt pîroza devera Barzanan. Belê. Şêx Omer Lêlê.